Lê temaşevanê ca ji xwe roj bi rojê rewşa aboriya Tirkiye xirabtir dibe. Bihayê lîreyê Tirkiye li hember dolarê Emrîkî gelekî perîşan bûye. Her ku diçe pêtir bihaya xwe ji dest dide. Êdî xelk bêzar bûye. Dibêje çiqas berîka me pir bû, em çînye, sîkê, bazarî êdî xalî dibe û tiştek pê nahêt. Ji ber ku enflasyon an ku helawsan, tedexum, roj bi rojê zêdetir dibe êdî. Mêvaneke mî hêja ye Hesen Xeyrî nûnerê herêmî yê Diyarbekirê yê Sendîkaya Kargerên Şoreşger. Birêz Hesen dema te baş be. Êdî ew biryara rayedarên Tirkiyeyê daye bi destnîşankirina kêmtirîn muçeb dîtina ew bû ew biryara hatiye dan. Ew desteya hatiye pêkînan gelo mebesta hikûmetê çi ye? Wê paran zêdetir bike, wê muçe zêdetir bike? Belê diyar e dengê me neçûyê. Temaşevanê jê weke me gotî li Tirkiye rewşa wê aborî rewşeke baş nîne. Bi gelek sedeman rewşa wê baş nîne. Niha jî yekê ji wan sedemên sereke ku bêguman heweke cidî heye di navbeyna hem desthilatdarê û hem dijberiyê mijara xirabûna rewşa aborî ye. Xelkê Tirkiyeyê rewşa wan perîşan bûye. Taybetî kesên destebijêr, nojdar, pizîşk, sermayedar qesta welatên derve dikem, taybetî welatên Ewropa dibêjin li welatê me weke pêwîst kar dest me nakeve, heta ew kot û bendên li ser pirsa weberanînê jî hatine dan. Ji ber ku niha jî bêguman bihayê lîreyê Tirkiyê her ku diçe perîşan dibe, wêran dibe, li hember dolarê Emrîkê êdî roj bi rojê rewşa xelkê xirabtir dibe, astê helawsanê weke li wêrê dibêjinê Enflasyonê her ku diçe pêtir dibe. Karînên xelkê yên kirîna kelûpelan nîne ji ber ku bihayê kelûpelan giran e, berîk xarî ye, pare qîmeta xwe li hember dolarê Emrîkî ji dest daye. Êdî rewş bi vî awayî ye. Ez bawer im mêvanê min ha berhev e. Belê birêz Hesen êdî ew desteya şaşkesî ku ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve hatiye pêkanîn bo destnîşankirina kêmtirîn mûçe, gelo mebesta wan çi ye? Wê mûçeyê xelkê zêde bikin, wê çareseriyeke bingehîn bo vê pirsê bibînin çi ye, hûn çawa texmîn dikin? Silav û rêz. Ji bo xebata we jî pîroz dikim û weşana we pîroz dikim. Bi rastî jî rewşa Tirkiyeyê, rewşa aborî gelek xirab e, ne baş e. Ji ber ku enflasyon her roj zêde dibe, bilind dibe, yan êdî alişveriş û okê rewşa ne başê de ye. Kemtirîn mûçe gelekî kêm e, têr nake ku Û ku debara malbatê bike, debara xwendekaran yan debara debara malbatê qîm nake. Ji ber wî jî karker jî gelekî zor û zehmetî dane. Ê ku dixebitin, ê ku karê wan heye, karker ew ewqas yanî zor û zehmetî dane. Lê belê alîkî jî qasî 10 milyon nîv însan bê kar in. Ji ber wî jî ev durum rewşa yê tevayî Tirkiyeyê ji xwe ne baş e, yê herêmê daha xirabtir e. Kemtirîn mûçe gelekî 5500 lê de ev hejmar hema hema em bêjin Tirkiyeyê bûye gelemperî kemtirînkî gelemperî bûye. 10 milyon zêdetir însan vê ücretê digre. Vê maaşî digre. Bi vê maaşî debar jî nabe. Em bêjin mesela nan bûye li cî wekî Amedê yanî hem ajotkar e hem erd xwedî erd in. Lazim e ku mesela li vir daha kêmtir bana. Cî wekî Amedê nan 7 lîra ye. Simîtekî 5 lîre ye. Çaykî em bêjin 5 kab e. Belê birêz Hesen em jî ji nêzîk ve rewşê dişopînîn. Karker nikarin der Berdewam grevgirtin û xwenîşandanên sendîka pizîşkan, mamostayan, sendîkayên cuda hene. Heta di nava Diyarbekirê de îro pakêca me hebû. Yanî goştfiroş jî dikanên xwe digirin ji ber ku xelk nikare goştî bikire. Bêguman têçûna wan gelek e. Heta ceylanê têçûya ceylanê gelek e. Kewata gelo madem rewş bi vî awayî ye tedbîrên hikûmetê hûn çawa dibînin gelo? Hikûmet hewlekê dide ku fiilen vê pirsgirêkê hinekî ji barê xelkî kêm bike? Yanî tiştê baş xuya nake bi rastî. Polîtîkayên hikûmetî ser aborî ku dimeşîne guman in. Yanî em bêjin kî zêde hêvî nade nade me jî nade xebatkaran jî nade karkeran jî nade memûran jî. Vê polîtîka lazim e ku bê guhertin. Pêşiya me de hilbijartinê ye. Polîtîkaya hilbijartinê tê meşandin, yê aboriya hilbijartinê tê meşandin. Ji ber wê jî em bêjin ke mûçeyê okê yanî hinekî zêde dikin, qaşo zêde dibe. Lê ev ya jî enflasyonê daha bilind, daha daha zêde dike. Ji ber ku Em bêjin çêkirin xebat zêde tune ya tirimin em bêjin yek warê karkeran de zêde û kî tune ye. Viya jî hêvî nade pêşerojê em tirsin ku daha xirabtir be. Yanî esnaf ana qasî ku kîra dide Qasî wî zêdetir heqê elektrîkê dide. An heqê wekî din ji kîrayê zêdetir Wekî mesrefê din derdikeve, duruma esnafa jî ne baş e, duruma karkera jî ne baş e. Ji xwe wekî me got, erê 7000 û gora sendîkaya me, lêkolîna sendîkaya me 7500 însan ana bê kar in. TÜİK'inekî yê lêkolînê dewletê kêm gelekî kêm kêm dide. Belê, belê Birêz Hesen, êdî tu zanî gelek caran hilbijartin û propagandayên hilbijartinan xêr û bereketê jî bi xwe re tîne. Ji ber ku tu zanî yekê ji pirsgirêkên sereke yên Tirkiyeyê mijara aboriyê ye. Eke berîka xelkê xalî bû, rewşa wan ya aborî ya perîşan bû, êdî xelk wê li alternatîvekê bigere. Bêguman ew ê îdara welatî dike û berpirsê yeke ku rewşa aborî bi vî awayî be. Tu nabînî gelo di çarçovê propagandayên hilbijartinan de desthilatdariya Tirkiyeyê Wê bi cidîtir hewl bide ku vê pirsê çareser bike û eger pirs bi awayekî bingehîn hate çareserkirin, tu rewşa xelkê çawa dibînî? Wê xelk tehemula vê rewşê bike? Erê, yanî ez bawer im ev demê me pêşî heta serê salê belkî hinekî ji ber propandayên hilbijartinê hinekî Em ê belkî derfet zêde bikin lê viya çareserî nayne. Viya çareserîna mayînde nayne. Piştî hilbijartinê wî rewş em guman in ku rewş wî pir xirabtir bibe ji ber ku Pir pereyê em bêjin bankaya navendî bê hemberî ya okê pere tên baskî kirin bela dikin. Ji ber viya jî zêde hêvî tune ye bi rastî xwezî hebe ya. Ema polîtîkayên ku tê meşandin ev polîtîka gora berjewendiya okî bindesta nine, çîniya bindesta nine, yê gel nine, tenê hinekî em bêjin yê derdorên desthilatdar yê îqtîdarê û wekî mutahîtî, wekî wan, wekî hinekî nêzî îqtîdarê ji wan re belkî hinekî berjewendiya wan belkî rast here lê yê gora gel ev polîtîka baş nameşine. Belê birêz Hesen Xeyrî nûnerê herêmî yê Diyarbekirê Sendîkaya Kargerên Şoreşger. Spas bo te.